نحن عرب ولا نقبل تهان الشعب. لپارێزگەها حەسەکێ لە هەرێما جەزیرێ ڕۆژئاوای کوردستانê کۆنên şer têne vedan û gefa êrîşa bo ser hemû parêzgeha Hesekê û kontrolkirina wê tê xwarin. Li Mêlebiyê li başûrê Hesekê, li Tilhemîs li başûrê Qamişlo û li Tilbirak di navbera Qamişlo û Hesekê de kon hatine vedan ku bi sedan çekdar bi navên eşîretên Ereb li wan kom dibin û gefa destpêkirina êrîşa leşkerî dixwin. Derbarê van gefan de Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Pedekesê ji bajarê Hesekê ji tora medyayî ya Rûdawê re dibêje vegirtina konan bi navê şer şaşîtiyeke mezin e û berjewendiya tualiyekî tê de tune ye. Tu berjewendiye Sûrî tê tune, tu berjewendiye pêşeroja Sûrî tê tune û edbê heta berjewendiye Vaişa Iraqî tune şaştiyek mezin dikin. Di bedêla vî konî de gerek konê aştiyê be, gerek konê li hevhatinê be, gerek konê tefahumê be Kurd, Ereb, Siryan mukewinatê Sûrî giş destê xwe bidin hevdê û karibin çirok karibin pêşeroja Sûrî, çirok karibin xizmeta Sûrî bikin, çirok xizmeta xelkê Sûrî, welatiyê Sûrî bi hev re bikin û karekê hevbeş bi hev re bikin û ji bo bi hev re aştî û aramiyê bişî. Her derbarê vê mijarê de Elî Şemdîn endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû û Nûnerê wê li başûrê Kurdistanê ji Rûdawê re dibêje ji encama siyasetên hikûmeta demkî rewş ber bi xirabiyê ve diçe û çekdar û paşmayên Daişê gotara kîn û gefêl dijî Kurdan tund dikin û bang li hikûmetê kir ku herî zû rê li vê metirsiyê bigire. Ser sînorê Rojava konê bi navê konê şer bestina û xelkê sivîl ne xelkê sivîl dibin wa konadan heme ê çekdarin û heme her reşew tehdîd didin yanî li ser navçeyê Kurdî li ser Kurd. Bi rastî ev witara tundrew û a bikîn Sûriya wê ber û astekî xerab baş û vegerînê xala sifir got dîse Daeş û tundrewî serê xwe hildê êma em bangî hikûmeta katî li Şam dikin got bi pele karibê rêgir bê li pêşiya va hêzê tundrew û ev witara kîn û kerahiyetê û li şûna wê nake kongirekî niştimanî berfiravan bibeste û hemû xelk tê de beşdar bin Kurd jî pêşî de û pirsa Kurdî jî û pirsê dîtir jî divê destûra dahatû de çareser bin. Serkêşên van çekdaran ku kom bûne bi behaneya Hesedê gefan dixwin. Lêl gor rêkeftina 29 Çileyê 2026 hêzên Hesedê bi fermî bûne beşek ji hêzên hikûmeta Sûriyê û di nav rêzên Wezareta Berevaniya Sûriyê de cihgirtine. Hüseyin Umar, Rûdaw.